Esma ew jina di temenê 55 saliyê de ku helgira nexweşiyekî ye û tanoke navê nexweşiya wê nehatiye diyarkirin ji layê nojdaran ve û di nava kavlekî de digel hevjînê xwe yê beriya heftiyekê jiyana xwe ji dest dayî li gundê Govkê li devera Batîfa jiyana xwe dibire ser û hevjînê wê take kes bû ku harîkariya wê dikir lê di noke de bê kes û kar maye û çavê wê li deriyekê xêrê ye ku ji vê nexweşiyê qurtal bikin. Çavdêriya te dike, dikê harîkariya te dike. Xwedê me ev cîran tekê xwe didin. Xwedê gelek serê min tê şit. Ez gelek serê min serê min tê şit. Û pêt min jî gelek tê şit. Şev û roj ez ji ber pêt xwe nexew. Xwedê yanî veşmêj ez ji xurfê nederketime. Çend e teqrîben? Teqrîben yanî bêje salekê pitir tê rast. Veşmêj ez ji xurfê nederketime. Xwedê daxwaziya min min divêt yanî her kesek siha afiyeta xwe mîn te siheta afiyet mîne anê vê ye. Cîranên Esmayê dibêjin beriya çendekê hate rewanekirin ji bo mala Dan Emran li Duhokê. Lê bi sedema kêmiya karmendan neşiyan çavdêriya wê bikin û cardin hate di nava vî kavlî de. Me gele pisyara wê kir daire dan emra got bila bînin me bir wêrê bi çi halê ew jî dîsa ve îsafa batîfa hat me kir tê de bir sê çar roja mal xestê got biçek îlacê dinê heta em bibîn daire bir wêrê ez bibînim rojekî temam nebî ne mal wêrê got em neşin xwe dan kî zivrand be piştî zivrandî wala me telefon kir heta em gel midîrî jî axivîn midîrî gotê bira me bes sê amilê teng keçikin. Her sê hema vê tinê vebin bi zor bişin. Ev e daîre ev êdî hemî man bê xwedan. Xwedî daxwaziya me hema hema ew dizanin îlaca wî çi ye. Ka îlac ew e hin xwedan kin an bi daîra rîayê an henî ji derveyê welatê yanî ka çi îlac heye hema yanî ji hemî kêmtirê awê bo bikin. Em bes me ev daxwazê çiku pêviya xelkê ve hema rojekê duwa sêya pirê venaçit. Ev e bo demê pênc sale ye Esma di vê nexweşiyê de dinalî to. Zêdetirî salekê ye neşêt hatinoçûnê biket. Ji ber ku roj bo rojê kêşa leşê wê berew zêdebûnê de ye. Ku xelka Kurdistana Bakur e û li gundê Govkê yê ser bi nahiya Batîfa ve dijît, lê piştî mirina hevjînê wê barê wê girantir bûye û ne hikûmeta Herêma Kurdistanê û ne jî rêkxirawên mafê mirovî û ewên xwe bi berevanîkirin ji jinê didine naskirin, xwe lê kiriye xudan. Zêrevangulî Badînan, gundê Govkê, nahiya Batîfa.